Îro 21 Adare Gelle Kurd la Harçarpçe Kurdistanî Roja Cejna Nevrozê be birtînin Levî Barî li Bajarê Qamişlo Rojavayê Kurdistanî Cidanî Sibehê ve Neştecîyên Bajêr li gel malbatên xwe amadakariyên xwe kirin û berê xwe dane siriştê dakêfxweşiya xwe bi wê rojê diyar bikin û bistiran û dîlanan derbas bikin. Welatiyên Bajarê Qamişlo dibêjin ku Cejna Newrozê cejneke dîrokî ye bo gelê Kurd û ew wê rojê li hemû gelê Kurd pîroz dikin, her wisa bi wê boneyê doza yekîtiya partiyên siyasî li Rojavayê Kurdistanê dikin. Rastî îro rojeke xweş e, îro Cejna Newrozê ya cejneka dîrokî ye ji miletê Kurd teva îra. Ez îro Cejna Newrozê li miletê Kurd teva pîroz dikim, bi taybet li Kurdê Rojava teva pîroz dikim. Em hêvîn înşallah îro cejneka dîçê bê ku layên siyasîn, partiyên siyasîn hemûn bigihîne hevdû wek krêzîkî çê bikin, wek nîşankî çê bikin. Em û karibin tarafê me yê dîtir jî karibin tarafê me yê desthilat karibê hevalê xwe yê dîtir jî biqebûl bike, bi hevaltî û bi biratî hemû karibin berdewam kin dej bo karê xwe pêk bînin. Di heman demê de û tevlî qedexekirina rêveberiya xweser li Rojavayê Kurdistanî ji şahiyên êvara Newrozê re li xelkên bajarê Qamişlo berê xwe dane gundewarê bajêr daşahiya xwe bi wê rojê bikin û tekezkirin ku çi pirsgirêk çê bibin ew ê paşguh bikin û cejna Newrozê li dar bixin. Îro em hatin cejna xwe Newrozê bikin, em hatin mantiqekî nêzîk gundek nêzîkî Qamişlo ye, em hatin cejna xwe bikin û kêfa xwe bikin. Her got çi tiştê ku çê bê me cejna xwe bikin lew çilobê û çawa bêjin. Ji aliyekî din ve û li barî hêviyên welatiyan di wê roja pîroz de neştecîyên bajêr gotin ku ew hêvî dikin roja wan bi aramî derbas bibe. Her wisa hêvî kirin ku her sal cejna Newrozê ji sala beriya xwe xweştir û geştir be. Em hatine vê Newrozê ji bo em kêf û şahî û em dixwazim Newroza me berdewam bê. Her sal em kêf û şahî berdewam bikin û ez Newroza xwe pîroz dikim ji her çarpêçe Kurdistanê re spas. Allah her sal kêfa xweşî. Îro cejna Newrozê. Sale bin xweşî û şahî tir. Hêvî eve. Kurd li seranserî cîhanê îro Newroza 2017 derbas dikin û hemû bihêvîne di Newroza bê de mafên xwe yên netewî li rojhilata navîn bi aştiyane bi dest bixin.